Li bajarê New Yorkê jimara herî bilind a vegirên vayrosa Korona heye. Heta duh duşembê jî vayrosê pitir ji 190,000 kesan vegirtibû û pitir ji 9500an jî pê mirine. Gelo qerebalixiya bajêr sedemê wê ye? Sînan Tûjdemîr, Peyamnêrê Dengê Amerîka li New Yorkê bi me re ye. Sînan, roj baş, gelo Sedema bilindbûna jimara vegiran û qurbaniyan ji ber hindî ye ku bajar gelkî bi qerebalix e? Dem baş Daxil. Derbarê vê encamê de gelek sedem hene. Wekî ku tê zanîn nexweşî herî zêde li bajarên qerebalix belav dibe. New York jî bajarekî pir mezin e. Li New Yorkê 8 milyon mirovê zêdetir kes dijî. Dîsa nêzî 60 milyon kes jî wek turîst her sal têne New Yorkê. New York bajar em bêjin qadeke piçûk bajarê New Yorkê bi taybetî jî qadeke piçûk hatiye avakirin. Ji ber wî jî gelek mirov di apartmanên piçûk de bi hev re dijîn. Dîsa nêzî 6 milyon kes rojane bi trêna çûyîn hatina xwe ji bo kar dikirin. Ev sedemana ji bûn ça dibêjin belavbûna nexweşiyê gelek lez kirin. Dema ku li New Yorkê 18 Adarê de dibistanên New Yorkê hatin girtin, Li gor zanyariyên Zanîngeha John Hopkinsê yek hezarê zêdetir mirov nexweş ketibû. Dîsa 22yê meha Adarê de li gor zanyariyên Zanîngeha John Hopkinsê dema ku li New Yorkê rewşa awarte hate ragihandin 15 hezarê zêdetir mirov bi nexweşiya vîrusa koronayê ketibû. Ev jî nîşan dide ku bergiriyên belavbûna nexweşiyê piçekî dereng dest pê kiribû. Çima kesên ku jiyana xwe dane li New Yorkê zêde ne? Ji ber ku kesên ku nexweşiya vîrusa koronayê ketine pir zêde ye hejmara wan. Yek jî serî de pir pirsgirêkên mezin di nexweşxaneyên New Yorkê de hebûn. Em bêjin kapasîteyên nexweşxaneyan pir kêm bûn. Dîsa maşînên oksîjenê de kêmasiyên gelek mezin hebûn. Ev sedemana bûn van encaman. Belê. Sînan, fermandarê New Yorkê Cuomo dibêje, dema em vegerin ser rewşa xwe ya edetî, divê em jîr bin. Yanî mebest heye ku ew yan yan niyaz heye ku ew vegerin bajêr vekin. Mebesta wî çi ye? Wê çawa jîr bin heya bikaribin careke dî vegerin ser jiyana xwe ya edetî? Belê, parêzgerê parêzgerê New Yorkê Andrew Cuomo di press konferansê de ev got. Got ku em hez dikin bazirganiya New Yorkê birêve bibin. Dîsa di eynî demê de em hez dikin dibistanên dibistan û çûyîna hatin New Yorkê jî wekin. Lê belê got ku em hin planê me hene. Got New York, eyaleta New York, New Jersey, Connecticut ji ber ku nêzîkî hev in, dîsa nexweşî di van dera zêdetir belav bûye. Got ku divê em koordînasyonekî navbera xwe de danin lê belê herêmî bi hev re bixebitin. Got ku em ê bazirganiya New Yorkê bi rê ve bibin. Lê belê di eynî demê de em çûyîn hatinê ji divê New Yorkê wekin. Got ku ev ne hemû bi hev re girêdayî ne. Lê belê got dema ku em bajêr wedikin divê em belavbûna nexweşiya koronayê jî bin kontrola xwe de bihêlin. Got ku mesela em ê çi bikin got got em ê bi lezgînî hejmara testan di demeke kurt de zêde bikin ku xebatkarên New Yorkê bikaribin herin ser karê xwe. Got dîsa em ê bi hikûmeta Amerîkayê re bi avayeke hevpar bixebitin. Got ku New York bi tenê serê xwe nikare aboriya xwe wek berê bide hev bêyî alîkariya hikûmeta Amerîkayê. Sînan Tûjdemîr peyamnêrê Dengê Amerîka li New Yorkê bû bi me re bû. Spas. Spas xweş.